Dîmenên taybet ji me re ji Efrînê hatine, ji cejna Krîsmis e. Dîmen ji ku derê hatine? Ji Dêra Încîlî hatine. Dêra Încîlî ya Kurdan li wê derê heye. Li wê derê jî Krîsmis pîroz dikin û li van dîmenên ciwan yên Efrînê temaşe bikin. Em Xwedê şikir dikin hîro li ser vê wextê ku Xwedê doyî me em pê rojbîna Yesû el Mesîh tê de hatiye dinê em pê îhtîfal dikin. Hîro rûk kêf û şahî ye. Rûk wextênî gi Mesîh hatî dinyayê ji Meryem el Ezra. Rûk silametî ye wextê ku melaîketo gotiye pesn û hemd ji Xwedê re û silameti li erdê bê ji mileta re ji her mileta re. Em Xwedê şikir dikin çimkî Rîsalê Mesîh mektûbê gi Mesîh honiye dinyayê mektûbek aştî û silametî û hezkirin e. Em dua dikin ji her kesî di bin zorê de, di bin tengoyiya de. Îro bi vê rojbîndinê Yesû el-Mesîh jê re azadîk çêbibe. Azadî ne ji derve de ye, azadî ji di hundir dilî wan de ye ku em ji bindestiyê guneha xilas bin. Hero rojbîna Yesû el-Mesîh e. Miletî me hatiye em kêfxweş in. Em hevdu pîroz dikin. Miletî Kurd Me îman kir, me xilasek stand wekî hir û hat dinyayê. Em keramet û rûmetê didin Xwedê xwe yê dilovan. Em hatin bi roniyê ketin, em dixwazin em hêvîne her yekî di reşiyê de bi roniyê kevê. Li gundê Naza li herêma Efrînê li Rojavayê Kurdistanê çalakiyeke taybet ji bo Krîsmis çêbû. Çalakvana Kurd Rola Hemdo Bi hevkariya gundiyan li gundê Naza ew çalakî ji bo zarokan, zarokên gund çêkirin. Rola ji Rûdawê re dibêje, mebesta wê ji wê çalakiyê ew e ku kêfa zarokan bînin. Merhaba. Ahlen. Christmas. Christmas. Navî te çi ye? Omad. Omad te kêf kirî em hatin fi derê? Are. Te çi kêf kirî? Baba Noel. Baba Noel min her çi war cem te lê bes her sol be. Her sol. Bil warê ku derê? Gundî Naza. Tamam. Merhaba. Ahlen. Christmas. Navî te çi ye? Neyruz. Neyruz te kêf kirî Baba Noel hatî cem ma? Lê bila bila cimle her sol were. Tu çi dixwazî? Tu dixwazî her sol çû bibe? Timê te her sol were û te timê hediya me de em kêf. Kî bila were cem ma? Baba Noel. Merhaba. Ehla و سهلا. Çûna halê te? Elhamdülillah rahat. Tu çi dikê? Wallahi sûx çê dikim. Em hûr li nîvo norê wan in. Ehla و سهلا nî selamê ser serî me ser çavê me. Me xwest kuçik şo bibin me cê re hedeya horîn û me belo kirin. Saetê we xweş Xwedê ji we razî. Tiştî hûn dibînin we dî qiçko çû kêf kir. Wallahi em şo mesela me. Em şo bîn em şo bîn saetê we xweş Xwedê ji we razî bê. Qiçik jî şo bîn. Lê bi vê robînê we. Me bes me dixwest wêne qiçik şo bibin. Elhamdulillah ji Xwedê re Xwedê ji we razî bê conî sax bi we bê Allah. Sax bê. Li Qamişlo jî dêreke mezin heye. Hûn dizanin li Cemel Rojavayê Kurdistanê Xiristiyan hene. Ew xelkê me yê din bi hev re normal aştiyane dijîn. Ev jî dêreke mezin ya Qamişlo ye. Weke ku hûn dibînin dêr hatiye xemlandin. Li wê derê jî cejna Krîsmis tê pîrozkirin.